Çalakvan û zîndaniyê berê Şepal Îbrahîm ji bajarê Köln a Almanya mêvanê min e. Kekê Şepal tu bi xwe zîndaniyek hatî îşkencekirin, hatî girtin, hestên te çi ne ji bo van dadgehên ku li Almanya li hemberê van tawanbaran birêve diçin? Êvar baş, bi rastî îro nûçek gelek hêja û xweş bi rastî bi nisbet min min giha min û ev jî behweriya min de ev peyamek zelal bû ji hemû kesê ku sûcdar in di ber heqê zindana de û heqê mirova de. Îro jî serkeftinek bû ji mafê mirova re di Sûriya de. Rast e îro yekemîn dadgeh li Elmanya hat di derheqê kesekî ku ewqas eşkence di kirin li Sûriye li Fir'ê Xetîb lê di behweriya min de wê ne a dawî bê. Di behwerim wê ev edalet di Sûriye de nîzîk yan pêşerojê de wê bi ser keve. Kekê Şepal niha li Almanya ev dadgeh hatine vekirin hemberî van tawanbaran, van îşkencekaran, van kujeran hemberî xelkê Sûriye. Li welatên din ên Ewropayê di vê derbarê de pêngav tê navêtin. Di wê derbarê de agahdarî li ba te hene Kekê Şepal? Belê ji xwe yanî di destpêkê de heta ku ew kesê cegerê giştî di Elmanya de biryar da, em çend kes bûn ê ku ji zindanê derketin û eşkence xwarin. Teb'an alîkariya mezin jî yan wan parêzera bû wek Enwer Gunî, Mazin Derwîş û her wiha jî kesine Elman bi me re kar kirin. Ew piştî ku bû biryar, piştî wan wêneyê Qeyser ku ket nav destê cêgerê giştî de, biryarek nû danîn. Ji ber ku biryar di Elmanya de wek destûrê xwe de ne ji mafê dadgehê Elman e ku hukm yan ceza derheqî yekî de bikin, çi li Elmanya bê çi li Sûrî bê, dema ku ewî problem li Li Elmanya nekiribin. Lê piştî wan waneya bi rastî bû biryarek, îro jî yek ji wan tiştê îcabî ku qezenc bû ew bû ya ku derheqê Enwer Reslan de. Li dervî Elmanya jî Swêd meselen wek welatek, Nerwêc wek welatek, Nemsa, her wiha Ferensa û li Amerîka evan jî ew biryara ku li Elmanya pêşwazî kirin û gotin em jî li vir em hazir in em van dadgeha bikin dema ku xelkê ku ji zindana derketin yan ne tenê wilo jî malbatê wan zarokê wan bixwazin dadgeha vekin ew înformasyon li cem wan hebin ji mafê wa ye û dadgeh wê vebin. Ji ber wilo jî ez li ser kanala we ya pîroz Ez dengê xwe dişênim ji her kesê ku piştî zindanê derketiye yan zarokê wan nizanin tiştekî ser bavê xwe yan dayikê wan ji mafê wan e ku dadgeha vekin. Ji ber ne tenê me em tê de bûn wek kesê ku eşkence xwarin, her wiha dayikê gelek ji wan girtiya jî bi me re mil bi mil heta roja îro di vê doseyê de ne. Yanî ango kekê Şepal em dikarin bêjin ku ev dadgeha li Almanyayê dest pê kirî, karê bibê dadgehek nimûneyî ji bo welatên din ên Yekîtiya Ewropa, welatên din ê Ewropa, welatên demokratîk wekî Amerîka, Kanada, Japonya û Ustralya ku tê bawerkirin ku tawanbarên rejîma Sûriyeyê Ku ew tade û zilim li xelkê kirî li wan welatan hene ku ev dadgeh hemberî wana vebin. Bêguman Elman ji mêj de hewl dan di Yekîtiya Ewropa de jî di parlamento jî wî çaxî daxwaz kirin ku ev doseya girtiya di Sûriya de divê li hemû welata vebê lê Anha di bahweriya min de wê baştirîn yanî gav werin avêtin. Ji ber ku Partiya Keska li Elmanya. Dema ku ev dose vebû û me kar jê re kir ji bo xatirê ku ev biryar Elmanya were guhertin, wî çaxî bi rastî ê ku alîkarî bi me re kirin bêhtirîn Partiya Keskaya Elmanî bû. Îro jî yanî Annalena yek ji wan kesa ku îro Wezara Derve ya Elmanya ye û ew jî di pahweriya min de nîzîk wê gavna jî bavêje di vê aliyê de ji ber bi rastî jî Wek min got gelek gelek spasî ji hemû kesê ku di vê dosayê de kar kirin û her wiha jî Partiya Keska ya ku îro Wezîra Derve ya Elmanî yek ji endamê wê partiyê ye soz daye me ku ew dose li hemû welatê cîhanê ji derheqê wan kesê ku des yanî em bêjin eşkence di derheqê kesê sivîl de kesê ku di zindanê wan de bû wî mafî bi kar bênin. Hêvîdar im ku ev tişt bi ser kevê bi rastî. Kekê Şefal bibûre ez ê dîse wê bînim bîra te. Bi qasî ez zanim tu ji Qamişloyî. Te hatî girtin. Zilmek zêde li te hatiye kirin, îşkenceyê zêde li te hatine kirin, tiştên ku te bi çavê xwe dîtine hene, tu dikarî bi awayekî kurtasî ji me re bide diyarkirin, egera wê çi bû, ew îşkence çawa dikirin, van tawanbaran carek din bibûre ku ez tînime bîra te. Nexema yanî ez îro gelek kêfxweş im û ez tu çi pirsê jî bikê li cem min problem qet tune ye. Bi rastî ew tiştê ku eşkence dikirin wan tiştê ku bi me re dikirin 40 cewiyê ez behsa xwe dikim û 40 sednaya bahwer bike yanî ew belkî ne mirov bûn ew belkî ne însan bûn. Li me dinerîn wek dujminê ku yanî me zarokê wan kuştine yan me zarokê wan revandine. Ji ber wilo jî ferq û mêl nedixistin di nav girtiya de. Taban cihê kêfxweşiyê ku sê hevalê min beriya çend meha derketin, ew hîna bi me re bûn li Muxaberatê Cewiyê û Sednaya. Lê mixabin êdî tir hatin kuştin. Zêdeyî 22 heba ê ku bi me re hatin kuştin. Belkî şensek me hebû em derketin lê bi rastî tu çi bênî bîra xwe, tu çi hewl bidê, tu çawa tu tiştekî zehmet bênê bîra xwe ku tu bêjê meqûl e evana ev eşkence kirin nayê yanî nakevê nakevê mêjiyê kesî de. Ez ê tenê nemûnekê bêjim, yek nemûne tenê ez ê bêjim min li parlamentê Almanî jî ev got. Yanî piştî sê çar meha pênc meha piştî ku riya me dirêj bû û pora me jî dirêj bû emir dane me ku em riya xwe bi destê xwe jêk wir tesewir bike yanî bê tenê bêne ewa xwe ka ku mêjiyê beşeriyetê karibê tehmûl bike tê riha xwe bi destê xwe jê bike Ji ber ku emir dan ku ê ku rih bi cihê wî ve hebe sibehê tê kuştin. Ji ber wilo jî yanî me me xwe nedidît bes me xêrî xwe didît ê ku di me re di wê odê de hevalê me hemû yanî wecihê wan werimîn xwîn wana dihat bes hel nebû yanî te yanî min meselen ê kî jê tir bi destê xwe û wî ê min destê xwe jê Fe ew jî qey Xwedê Teala yanî wilo sebir dixiste dilê me de û ew dibûn. Me karîbû piştî 50 60 mûyî em bi rastî nizanim belkî textor bêhtir zanin wecih hepkî tê têkirin yanî. Ez ez ê vê tenê bêjim yanî ez hêvî me ez lêborînê ji zarokê girtiya ji dayikê girtiya dixwazim ku me ev tişt got. Lê bere her kes zanibê ku wek îro me ev ji bîra kir, tenê me anî ziman ji ber ti car nayê jibîrkirin. Lê bi kêmayî ez îro hisiyam ku ti problemê min bi yanî bi kesayetiya re tune ye, lê tenê ez dixwazim çi kesekî ku îşkence derheqê wan girtiya de kiribê cezayê xwe bistênê çi li Elmanya çi li welatekî çi di Sûriya de û û li serê wan de Beşar el Esed ê ku ew qas emir dan wan kesên weke Enwer Reslan û xêrî xwe û ez hêvîdar im nêzîk ez muhakema ez muhakema Suhêl el Hesen bibînim ê ku îşraf kir li ser tezîba min di muxaberatê cewî de. Û her wiha jî ê ku di sedraya de ez hêvîdar im îro berî siba ew jî cezayê xwe bistêne. Kekê Şefal ez wî wêneyê tînime ber çavê xwe weke niha te behs kirî. Dixwazim bizanibim kesekî ku wekî te ew îşkence dîtî, xelkê din jî ê wekî te ku niha li Ewropa ne, li Amerîka ne, li welatên din ên demokratîkê rojava ne, çi hest pê dikin gava ku ev tawanbar niha li pêşiya dadgehê ne. Duyem jî ger Kek Şepal tu xwedî agahdarî bê gelo ji derveyî dadgehên Almanî li hin dadgehên din hin doz hemberî van tawanbaran birêve diçin? Li Swêd anha dadgehek heye li derheqî kesekî de hîna eşkere nebûye ji ber ku biryara dawî nehatiye lê ez dixwazim bêjim ku ev namek bû, destpêk bû di bahweriya min de bi kêmayî ez zanim li Elmanya gelek kes hene. Ew textorê ku xelk jî tezîb dikirin li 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 meşfa 601 ya ku bi ser muxaberatê cewî de û yek ji wan dostê ezîz birayê delal Hisên Îso ê ku tehwîlî wê zindanê bû wê wê misteşfê bû wê deverî bû Ez bawer im ku ew jî eşkence ji destê vî textorî xwariye. Gelek wê dose wê vebin, gelek wê mehkeme, dadgeh wê vebin. Lê hêvîdar im ez vê dengê xwe dişênim ji her kesî re ku berê xwe bidin dadgeha û bere çi di nav destê wan de heye bere bidin. Ji ber ku bi rastî jî tu jî zanî û hemû jî zanin Em nizanin îro kî li Elmanya heye ji wan kesa. Ji ber ku me mixabin me wecihê wan nedît, me navê wan nizanîbû. Bêje yek alîkariya yekî dike heta min namek yanî bi Enwer Bunî wa re jî şiyan, min ji dost Nedîre wek Mazin Derwîş re jî şiyan. Min xwest inu karibin melûmat ji Enwer Reslan bistênin gelo kî bû ê ku berpirsiyar bû li ser Ez yanî zindana Sednaya. Ji ber wilo ez bawer im wê yanî nûçe derkevin, wê înformasyon derkevin. Ew nayên veşartin. Belê. Em hêvîdar in ku ev hemû kesê ku ku ev problem kirin, ev eşkence kirin rojekê ji roja bi kêmayî heke em nebînin jî xwezî zarokê me bibînin van dad. Kekê Şefal Îbrahîm sipasiya te dikim ku ji Köln tu mêvanê me bûyî.